Merhaba Vana, ez Meryem. Eji Mirza. İrak'ı kemin Mirza ve cmere çîro kaşvanê mütevazî bixîne kam lêguhdarî bikin. Şivanê mütevazî. Zamanê berê hukûmdarek hebûye. Ev hukûmdar ji nêv rewşa xelkê xwe dişopand. Rojekê bi tena serê xwe ber bi gundekî ve çû. Li ber gund li şivanekî ciwan rast hat. Hukûmdar ji şivên ava ve xwarinê xwest. Şivan birêz û hurmet got. Hukûmdarî min, li paş vê girikî avek bi şifa heye. Wa bavê min çûyê bîne. Lê belê şivan çend teqa sekinê û piştre çû ji malê tasek av anê. Hukûmdar jê vexwar û got: Şivano, ka wê bavê te av baniya, tu çima li bendê nesekinî? Şivan got: Hukûmdarê min, we xwêdan dabû, we av vexware xulê nexweş biketane. Ji ber vê min hinekî winda sekinandin. Qusira min efû bikin. Hukûmdar ji vê hurmeta şivên kêxweş bû. Ev bi xwe re anî qesrê, qiyafetên nipî û nû li wî kirin û xwestin êdî li qesrê bimîne. Şivan jê çarox û postê xwe di dolaba xwe de derdikir. Quflik di dolabê xist û li kilîta wî avît bêrîka xwe. Her sibe dolab vedikir û digot: Qetiyan xwe mezin nebîne. Ji bîr neke ku te berê ev çarox û postê han li xwe dikir. Hinek xizmetkarên qesra hukûmdar di heqê şivan de ne beş difikirin û bin dilnexwazên wê. Paqijvan ji hukûmdar re got: Hey hukûmdarê me, ev şivan dolaba xwe timî kilît dike. Ez dibêm qeyzêr û zîwan berhev dike. Hukûmdar ji bo fêm bike bê ka gelo ev îddia rast e yan derew e. Emir da ku odaya wî saxtî bikin. Wexta dolab vekirin, ji xêndê çaroxek û postekê tiştek nedîtin. Çûn ji hukûmdar re gotin. Hukûmdar gazê şivan kir û jê û feslê meselê pirsî. Piştî hukûmdar her tiştî fêm kir wiha got: Ji niha û pê de serok û meselê xezînaya qesra min tu yê. Şivan bi vê şiklî xelata exlaqê xwe yê xweş wergirt. Hukûmdar kesên îftira kirin jî ceza kirin. Heta wî de gidin emanetê xwe da bin.